Ev he xudanên xaniyên zêdegavîne li taxê Rezayê Binî, tenişt mizgefta Qazî Mihemed. Ew yê daxwaza mafê xwe dikin ku xaniyên wan yên zêdegavî bû bihêne tapokirin. Sehbeta ku tapo ye. Eve çend sal e em ê pêvî ve vê gavê kurên min mezin bûn. Pêtivî xurfan e, pêtivî xaniyan e, nahêlin em çêkin tecawiz e. Baba an tapo bikin, an tawîzek wekî mirova bidene me qit'eka daxilê Duhokê çimkî eve nîva Duhokê ye. Eve ne xaricê Duhokê ye. Wekî dî xaniyê bê qusîrîn hemî exlebiş wa sebe ne. Û dibêjin qit'a dê wekî êk denê, şên vê gavê heqê tawarekî bidene heqê va qit'a hemiya. Wey wayîne şên vî tiştî bikin bes hikmet heke xemê jê bixwit dê ket. Mesela heke xemê jê nexwin feqîrên de hemî. Duhî lijne hat bo vêrê. Elesas vê gavê negotî dê qit'a jî dine we. Negotîne. Bes ya gotî kîtabê dine we herne textît amre. Wextê em şine textît amre êdan em neçin baxivin. Berî em bişine vêrê ema gotî em naçin. Em dê li vêrê bin. Çine serê mehela xwe, gel sigerên televizyonê. Camê re çekirin, kirin, nekirin, em ji vê narabin. Her rengekê hebe. Xudanên wan xaniyan dibêjin, pitirî 60 xaniyên zêdegavî hene û pitirî 18 salan e hindek xanî hatîne dirustkirin. Ew diyar dikin, di nûke de planek heye li şûna xaniyên wan tewer bihêne dirustkirin û vê çendê jî nerazîbûn li dev wan peyda kiriye û daxwaza çareserkirinê dikin. Dibû çêne evêrê bijin evêrê bin aha di destê me ya li zav vebû keva û filan çênabû. Em xir feqîn vî xane ve. Em xir feqîn sekê xan me hemiya. Yani bila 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 halekil çarê me bikin bira vî halî em em keyne vî halî de çênabû. Ev ev 18 sal ez ahal vêr 18 sal ez ahal kincî virê me 18 sala. Yani biçî me vê gotin de vê gavê xireke tay ne ji nazala min. Ez çi ligem seyda. Xireka ji divin mişkilekê bikin dikene sicna ve wekî ji xanîkê xwe ve xwe mitken. Ma dê çi bitî bin dest bîn. Bila çarekê halê me bikin. Bila me tapoken dam şên bixwe xanî xwe çêkin bira. Her çende pêştir Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Kargêriya Parêzgeha Duhokê diyar kiribû ku dê dest bi wergirtina mamilên wan kesan hênekirin yên bi zêdegavî xanî ava kirîn. Çend lijne jî hatibûne pêkînan bo dîvçûn li ser wî babetî. Lê heta nûke bi dirûstî kêşeya xaniyên zêdegavî li Duhokê bi dûmahîk nehatiye û bo gihandina daxwaziya xirvebûyên taxê Reza jî me peywendî bi bajarvaniya Duhokê vekir. Lê çi zelalkirin derbarey vî babetî nedan. Ji Duhokê bo Badînan, Hatê Samî.